Em li Stockholmê ne. Dêre Gustav Adolf vê de jî partiyên siyasî yên Swêd ji Sosyal Demokrata, Liberala, Moderata beşdarbûn hene. Bi vê beşdarbûnê jî dostaniya xwe ji bo gelê Kurd, piştgiriya xwe, piştevaniya xwe ji bo gelê Kurd û doza Kurd nîşan didin. Kiryara Helebçe jenosîdê li Helebçe hatiye kirin, dibe tu carê neyê bîrkirin û em jî wek Kurdên li Swêd li parlamento de cî digirin. Em em vê dozê berdewam dikîn. Em ê nehêlîn kiryarên Helebçe û jenosîda Helebçe hatî kirin bê bîrkirin. Ji bo wî ez gelek kêfxweş im ku gelek partiyên Swêdî gelek partiyên ku di parlamento de di parlamentoyê de ne îro hatine li vir ser rewşê xeber didin û tenê ser rewşê xeber nadin. Dibêjin ku çi dikin ji bo ke viya duwemîn jî nebe. Viya gelek muhîm e. So viya îro gele rojekî gelek girîng e ji bo me hemû.